Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên Êvara Badînan yên Badînan sat xoşhalîn careka dî hemû yên gihiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa Êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz, mêvanê xeleka evrûkeyê Êvara Badînan mamostayê zor hêja, mamosta Aram Balateyî, mamostayê zankoyê û şilûvekar û çavdêrê siyasî, mêvanê Êvara Badînan e. Ma babetek hilbijartiye an heye xwedê serqalî yanî xelkê Herêma Kurdistanê dibîtin evrûke hemî bi wê ve girêdaye. Ew jî hemî hizir ket, hest ket ku spêdê rabîte ve rewşa Herêma Kurdistanê baş bûye. Rewşa siyasî baş bûye, layanê siyasî lêk nêzîk bûyne, hemî kudeng bûyne li ser babetekê. Bizanin ka dê berê Herêma Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê kevîte kîş aqarî. Aqarekê baş bît, jîn û jiyar tê de hebîtin. Lewma babetê me dê evrûke li ser rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê bîtin, hijmareka pisyarên wekî vana yên amadekirî ne, lê digel mamostayê berêz hêne giftugûkirin, kerema xwe hîn jî heker bînerên êvara Badînan bin dê zengîntir lihêt. Mamostayê berêz tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evrû bo êvara Badînan. Zor spas. Dever yan em şên bêjin bîtin cîhan bi giştî bes devera me bi taybetî yanî roj bo rojê di gorankariyê de cenabê te dibînî tu xelkek jî hemî lê haydar û şaraza yanî û navmala me jî ev navmaliya ye hey. Kudengiya evrûke yan lêknêzîkbûna evrûke heker berî nûke ya fer bît bo evrûke çend ferz bûye? Belê. Bi rastî em dibînîn ev gêleşoka siyasî ya evrûke li Kurdistanê em tê de dijîn ne di berjewendiya evroya me de ye ne di berjewendiya sibeya me de ye. Em dibînîn evrûke la. Û ne di berjewendiya duhî ya borî jî de bû. Ew duhî me borand û em ê em ê di evro de jîn û sehtkeyne sibahî û pîviya wê çendê ew xeletiyên mêjûyiyên me kirîn em careka dî dubare nekin. Ji ber hindê ez dibêjim evro ke lanên siyasî yên Kurdistanî ev jêkdîrbûna wa ne di berjewenda wan bi xwe bi xwe de ye, ne di berjewenda miletî de ye, ne di berjewenda Kurdistaniyan de wek komalgehek. Ji ber ev rûkeyê Kerem Sehkeynê her layanekî siyasî Kurdistanî berjewendiyên xwe êxistîne berjewendiyên layanekê derekî her çawa bîtin ewî layanê derekî berjewendiyên xwe berî berjewendiyên wî layanî divên an ku ew layane bi tenê ecindayên layanekî derekî cêbecê diketin Kurdistanê û her çawa bîtin ewan kesa welatê xwe xweştir vitin ji Kurdistanê û berjewendiya welatê xwe berî berjewendiya Kurdistanê danin. Ji ber hindê min heriya gotî çend çavpêkeftinekê dî da di nivîsana de ku layanên siyasî yên Kurdistanê xala serekî neşiyayne berjewendiya bilinda Kurdistanê destnîşan bikin û hemî pêk ve berevaniyê ji vê berjewendiyê bikin. Ji ber hindê ev rûkê em dibînîn pirt û belavbûna layanên siyasî yên Kurdistanê bi ser tewerên cuda cuda de, ser bereyên cuda cuda de û careka dî dibêjim dubare dikeme ve çi bereyên ji va berjewendiya Kurdistanê berçav nawelgirît berî berjewendiya welatê xwe. Çimku hemî welat li dinyayê bo welatê xwe şol dikin, bo miletê xwe şol dikin, bo komelgehê xwe şol dikin berî bo layanekî derekî şol dikin. Ez careka dî min vêt îşaretê bideme tiştekî dî gelekî giring, ev layanên em ser hatîne belavkirin, Ew layane ne ew layane ne me pêkvegirêdaneka aîdeolojî an ya eqaîdî an ya birayînî me li gel hebîtin ku berevaniyê ji me biketin bêyî berjewendî. Ev têkelbûna wa ya peywendiya li gel Herêma Kurdistanê tenê ava kiriye ser binemayê berjewendiyên wa û bi tekîd ew berjewendiyên xwe berî berjewendiyên Kurdistaniya berçav wel kirin. Zor baş. Eqlê bi derekî ve girêdayî bîtin û em bijîn derekî wekî cenabê te dibijîtin li welatên derdor yan em bijîn dabeşbûna me li ser hindek desthelatên derekî û ev rû em bijîn sayterê ser me biketin. Ew eqlê heta vê gavê destê layenê derekî de bît xelkê Herêma Kurdistanê çi çaverê lê biket. Ew eqlê heta vê gavê berjewendiya xwe taxe kesî bi dan te berîka berjewendiya welatparêzî û parastina hemî welatiya xelkê Herêma Kurdistanê çi çaverê lê biket? Xelkê Herêma Kurdistanê xwe bo kesa daye gorîkirin yan xelkê Herêma Kurdistanê xwe bo eqlekê daye gorîkirin ku ew berahîka wî çît beref welatparêziyê ve çît? Bi rastî qeyrana here serekî li Herêma Kurdistanê ev rûke ji bilî partên siyasî, Komalgeh bi xwe, civak bi xwe nizanîtin çi divêtin. Me civakê sivêlê bi hêz nîne. Me xalên destnîşankirî nînin ku em bêjin civakê me divêtin li dîv van xala biçîtin, fişarê bêxte ser partên siyasî yên Kurdistanî ku ewan xala cêbecê biketin. Ev rûke me civakekê. Dabeş kiriyê hey me civakekê heye rêya li ber berze ye, civakê bi xwe nizanî çi bêjtin, guhê wî yê lê kanê hizba wî ya siyasî çi dibêjîtin, nik wî ew bi tenê ya dirist e, eve jî derencamê nerewşenbîriya siyasî ye, derencamê nerewşenbîriya civakî ye, derencamê paşkeftinê ye, derencamê wan dabeşkirinên rojan yên eşîreta û navça evroke çûyne di kirasê hizbên siyasî de. Ji ber hindê ev rûke em dibêjin bedaxewe ne partên me yên siyasî yên Kurdistanî bi rolê xwe yê dirist radibin bo serkêşiya miletî berev armancên wî, ne milet hindê hişyar e û hindê şaraza bi zanîtin armancên wî çi ne ku fişarê ser van partên siyasî biketin berev wan armanca bibetin. Eger baş e bo çî cada Kurdistanî li Hevlêr, li Silêmaniyê, li Dihokê heker Êk eqlê komkî hebîtin an jî ya kêm erebî bijîn el eqlê cem'î hebîtin, êk rewşenbîrî hebîtin, êk keltor hebîtin, êk ehdafên dîrê wekî êk hebin, bo çî fişarê li ser partên siyasî yên Kurdistanî naket ku wa welê biketin ew ser mêza danûstandinê birîn nexarê û berjewendiyên Kurdistanê berçav welgirin. Bes ez dibînim bi rastî ev rûke ne civak civakekî hişyar e, ne partên siyasî partên siyasî ne ku bi rolê xwe yê dirist radibin serkêşiya miletî. Zor baş. Me divêtin ku dengî hebîtin. Li Herêma Kurdistanê hizb evene yên cenabê te lê gotî. Civak jî berhemê va hizba ye û va hizba em hosayên perwerde kirîn. Piştevaniya te bikem çinku tu li hizba min î û tu herê baş î. Pavê ji me êdî çinku li hizba min î ne şert e ew ji te baştir bîtin wî haletî lê çinku ne li hizba min e nexêr ew fî sifir dihête dîtin. Destpêk û dîmahîka jî me ku dengiyek bît heker ne ew qîtara têtin em hêlayn bîtin heker berî sedsala em hat bîne parçekirin evrûke gelek li wê xirabtir bîtin. Yanî em destê xwe pavêjîne kê? Xelkê Herêma Kurdistanê xwe li hîviya xewnekê bigirît, xwe li hîviya darekê bigirît, sihir tê de bît, hema biştî çê be çê bû yan jî wext dibêt. Heta cîlekê dî li nava Herêma Kurdistanê çê bît, paşê em behsê kodengiyê û welatparêziyê bikîn. Bi rastî ev biryarên evroke pêtiviye bêne dan hin di çarenivêssaz in, em neşîn xwe bigirîn heta berababkekê dî çê bît an heta cîlekê dî çê bîtin. Ew proseyeke girêdayî rewşenbîriya civakî em şîn xwe dehan sala lê bigirîn. Bes ev ro ke Rojhelata Naverast, ev devera em lê jîn ya di gorankariyên lez de biçîtin. Berî du heta sê roja planek hate danan di navbera Rûsya û Emrîka û Urdunê de başûrê Sûriyê hilbijartinên xwecihî lê bêne kirin, şer lê bête rastiyandin. Her Sûrî ne terefe di vî babetî de. Anku dever hêdî hêdî ya tête parçe parçe kirin, planê têne danan bo dubare nexşekirina deverê. Em neşên xwe li hindê bigirîn dehan salê dî heta bera babkekê nîyê rewşenbîr çêbî. Ev rû kevêtin bi hemî mîkanizma, cada Kurdistanî, civakê sivêl vê pîça heyî ve, zanko, mamostayên ayînî, Kesanên rewşenbîr, kesanên nivêser fişarê bikin ji bo hindê ku Kurdistanî biryara xelet nedin eva piştî şerê cîhanî yê êkê xelkê kemî bûye xwedan dewlet û em nebûyne xwedan dewlet. Ev rûke vêtin em wê kodengiyê dirist bikin eva me berev dewletê ve betin. Piştî hingê ev dewlete şêwazê wê çawa bîtin, kî serokê wê Wextê wê dihê dê çê bît. Her çawa bîtin eve em dihêlîn bo wan rojên bêt, em dihêlîn bo prosa siyasiya bêt, em dihêlîn Bo nivêsana distûrê bêt, em dihêlîn bo girêbesta civakî ya di navbera layanên civakî û siyasî û ayînî di nav civakî de bête kirin. Bes evro keş her wextekê dî bi leztir, zîtir em pêtivî hindî ne biryarekê bideyn arastê me diyar biketin di vê deverê de vê devera em lê dijîn. Em heker nuke sehkeynê û pîçekê bi zivrînne berî çend saleka. Me hizir dikir Kurd li Başûr an jî li Iraqê Digehne mafên xwe berî her kurdekê dî. Piştî hingê me digotî çêbît kurd li Tirkiye bigehte mafê xwe berî her kurdekê dî. Paşî Îran piştî hemiya me behsê Sûriyê dikir. Evro ke hakêşa deverê çi lê hat? Gorankariyên gelekê bi lezê çin. Ev gorankariyê hemî dê du sê berperên dîrokê de êne nivêsan bes eve gorankarîne ev ê bi çend sala çêdibin û em li gel dijîn em hest pê nakeyn. Ev gorankariye vêtin derencamê wayê dîmahiyê bîte parçe parçe kirina deverê, ev parçe parçe kirina deverê Kurdistanî vêtin bi xwe careka dî mifayîş berî sed sala bibînin. Çawa pirt û belavbûna civakê Kurdistanî, çawa ne êkrêziya civakê Kurdistanî, çawa Kurdistanî neşiyan bi xwe kesekî pel bijêrin bi navê wa nîneratiya wa biketin cihê piştevaniya wan hemiya bîtin li gel civakê nîvdewletî bêjtin me jî dewletekî divêtin navê Kurdistan sinorê wê ev e ev kese hemiyê li pişt Kurdistanî hek re bi zivre kesên ne yên Ereb ne yên Kurd ne yê Faris ne yê Tirk bi zivre kesekî Emrîkî wekî David McDoldî behsê hindê diketin bêjîten Kurd bi xwe bi xwe Egerê hindê bûn ku piştî şerê cîhanî yê êkê çi dewlet nehatîne damezrandin. Heta nûke jî em hindê xwe hawêj dikeyn û em dibêjîn evan misawematê îstîmarî û hebûna gazê û û Tirkiya û û Îran û em evan hiceta deyne ber bera babkê xwe ev e derencamê hindê kak bilbil wextê tu nebêjî ez ê xelet im. Tu her bêjî xetakê filan la enîne. Tu rabî şemaa xelkekî xeletiyê di xwe pê ve bikey. Ev rû kevêtin em wan xeletiya dubare nekeyn. David McDowell wekî min îşaret bide bêj Kurd bi xwe bi xwe egerê hindê bûn ku Kurdistanî nebûyne dewlet, civakê wa civakekê pir top belav bû, civakê wa li ser binemayê dijayetiya di navbera nawçekê bo nawçekê de ciya, eşîretekê bo eşîretekê ciya, rewşenbîriya vî civakî geleka kêm bû, ev civake ji hejî hindê nebû çi dewleta ava ket. Zor baş e. Dibêjin Di dirêjahiya dîroka hebûna Kurda de û dibît heta a vê gavê jî Kurda ew zalame hebûyne ew ê çekî pelgirin. Ew zalame hebûyne dijminî ji nav bend bît gelek cara şer bû hindek layena yanî şerek hat bîtekirin lê hindek Meslehet û berjewendiya Kurda da nebît, hindî di berjewendiya layenekî dî yê derekî wekî ku destpêkê cenabê te kerem kirî. Û di heman dem da Kurda ev zalameyên hengî me gotî lê kesê li ser mêza giftogûa siyasî zorê kêm e. Heker hebît jî ji ti bilên desta tê per nabin. Çend rast e û heker rast bît jî ev e çend ew xale ya ez û tu vê gavê destî danîne. Îşaret bi axiftina cenabê te misteşreqekî dî bi navê Pasêl Nigêtîn bijîtin xweşzelamtirîn zelam, şerker, di nav bisirmana hemiya de kurd e. Kurd e. Kitêba wî ya merûf e, Pasêl Nigêtîn navekê neyê veşartiye. Bi vî rengî behsê kurda dike, bes negotiye baştirîn xudan hizir, baştirîn siyasetmedar, bîrmend, we negotiye. Yê gotî baştirîn şerker in. Ji ber hindê em dibêjin. Hêza destî ya kî kurdî dibêjin. Belê, tekîd. Û ji derencamê vê çendê ev hêza destî jî hemî li pişt êk nîne. Pişt serkirdeyekî nîne. Serkirdeyekê siyasî neşiyaye serkêşiya hêza kurdî biketin, ev ê ji mîdya ketî. Ev ê ji mîdya ketî. Heta nûke çi serkirdeyên siyasî yên kurdistanî neşiyayne kurdistaniyan hemiya kom bikene li pişt xwe, û hêza we hemiya berê bidene meremeka destnîşankirî li dijî dijminekê destnîşankirî. Ji ber hindê jî heta nûke, ev rûke, em Kurdistanî id pirt û belav în. Eve jî bi rastî ez nabînim derencamê hindê ye ku bi tenê me ev kesane nînin, me ev zalame nînin, belku me ew bîe nîne, me ew civake nîne, me ew. Wekî em bi erebî bijîn hazîne nîne ku tu wan mirova tê de dirist bikey. Te ew miroveyê hey yê di bîeka eşaîrî de radibîtin, yê di bîeka binemalkî de radibîtin, yê di bîeyekê de radibîtin dijayetiya takekesê kurdî ya di serî de berî dijayetiya kesekê dî di serî de bîtin. Derencamê vê çendê hemiyê dibînî terkîza wî hind li ser kesê derekî nîne, li dijminê derekî nîne hindî terkîza wî ya ser re xwe dûr dî. Ji ber hindê jî di mêjûyê de gelek gelek nimûneyê heyîn. Kurda hikmê ereba qebîle, yê farisa qebîle, yê tirka qebîle bes yê kurda bi xwe bi xwe qebîl nîne. Ev e jî êşek e, vêtin em serprast yên û careka dî em di dîrokê de dubare nekê neve. Eva ev rûke em li Herêma Kurdistanê bi xwe dibînîn, eva em li Başûr dibînîn an jî em ser astê her çarparça jî bibînîn. Dibînî layanê siyasî yê Kurdistanî hey pitir nêzîkî Farisek ye nêzîkî Kurdî, layanê hey pitir nêzîkî Erebekî ye hindî Kurdî, layanekî hey pitir nêzî Tirkekî ye hindî nêzîkî Kurdek ye. Ev e yanî ew êş e her ya dubare dibît ya nî dibîtin hindek kirasêtinî de heta nûke. Take kesê Kurdistanî. Neşiya sehkete yê beramberî xwe wek Kurdistaniyek ku mesîrekê mişterek hebît û hedefekan meremeka mişterek hebît kar biken ji bo wê çendê dijî dijminekê hevbeş. Hemî gava em sehkeynê em dijminê têkodûyne û çawa bişên xelkekê biyanî ji derve bînîn destê wî bikeyne di nav xwe de da birayê xwe pê bişkênîn û eve jî em nagehîne çi encama Her em dê pirt û belav bîn, ne caldîranek, 10 caldîranê dijî bi serê miletekî hosa bin kêm e ew miletê mêşkê wî yê siyasî neyê gehiştî bît. Negehte wê qonaxê ewa bişêtin biryara xwe bidetin, sehkete xwe ew malgehê tê de dijîtin ku ew e paşeroja wî, ew e hêza wî, ew e biryara wî. Zor çar. Em bi xwe hecetekê digirîn gelek cara em dibijîn ez bi Tirkî ve girêdayî me yan Sûr Erebekî ve girêda me yan Îranekî ve girêdayî me ji ber çi? Çunku axir ez ê hatî me dabeşkirin ser welatê wî em bi xwe hecetekê tînîn me gotî li destpêkê. Yanî ev e jî êkê ji qenaeta ye û hîlekirin li xwe ye yan jî nexêr ev e tişteke ev e sedsal e em ê çûyne wekî gotî ewa em ê dibirîne gel xwe ewa em ê lêk vekirîn kêr wekî xwe ya dayê bi ser mêzeyekê û xelas yan jî wekî me berî nûke gotî tenê xwe razîkirineke û hîviya hindê ne heta dem biçît û ew darê sihrê bikevîte ser mêzê. Ê bi rastî heta heger em hat bîne dabeşkirin jî ji layê dewletên zilhêzên kolonyalên caran ve erê em hatîne dabeşkirin ser Ereba, Farisa û Tirka. Me di mêjoyê de nimûnek heye ku ev Erebe bû me yê baş bûye, ku ev Tirkiyeyê bû me baş bûye, ku ev Fariseyê bû me baş bûye, ku heta ev rûke em wan nêzîktir ji xwe bi xwe bibînîn ji layanê siyasiyê Kurdî. Her çawa bîtin tu wek Kurd xwedî tu yê dayî Kurd berî her tiştekî, tu yê li welatekî navî Kurdistan e, te paşerojeka hevpişka hey. Tu bo vê paşerojê li gel birayên xwe yên Kurd, gel komalgehê xwe yê Kurd şol bikey, digehiye wê xalê eva te bi xwe destnîşan kirî. Tu bo wê çendê şol nekey, digehiye wa xala evên Tirka û Ereba û Farisa bi xwe destnîşan kirîn û piştî hingê li Hamişî nivîsekanê di bo te çi ê te destnîşan kirin û bi tekîd ewa wa bo te destnîşan kirî her dê pirt û belavî bîtin, her dê şerên navxweyî bin, her dê dabeşkirin bî ser deverên jêk cida, ser hizbên jêk cida, ser eşîretên jêk cida, ser take kesekê Kurdistanî yê neşêtin eqlekê komkî li Kurdistanê çêbiketin ku sehketa berjewendiyê dixwe bêyî berjewendiyên dijminê dixwe berçav wergirît an beriyê dixwe werbigirîtin. Zor baş e. Ez dê bi nimûne ve çime destpêka bernameyê ku me behs kirî ew jî ku layenên hizbî hemî layena her êkî berjewendiya xwe berî ya civakê xwe û welatiyê xwe divêtin. Nimûne bi çi? Xelkî li Herêma Kurdistanê dengê xwe bilind kir, xwepîşandan kirin, nerazîbûn kirin, neçûne dewama li hindek ciha. Me cada da xwe eciz kir. Ser şaşên dezgehên ragihandinê her êkî hindî xwe wekî gotî xwe reş û şîn kir û heta dîmayê. Ku çi çêbît tenha perleman bête kara kirin. Lê hîç êkî mifa nebû. Xelkî dikire hewar babo biryara derdkevîtin. Em nizanî li kîrê derkevt. Ser me cêbecê bû. Kesê jî nedigotî erê wela ev biryara li kîrê derkevt û dê boçî cêbecê bît. Lê çinku ev rûke tiştekê diyê çêdibît. Wekî me gotî gorankariyeka diya çêdibît. Bît perleman bête kara kirin bêy merc. Bêy ku ez mercî li ser te bisepînim. Hema dirist dibe bes were em bêjîn rayê wekî em kurdî dibêjîn. Hema te çawa divê tirsa. Ve çend wê radigehînîtin, wê diselmînîtin ewa cenabê te li destpêkê gotî. Bi rastî mercên layanên siyasiyên Kurdistanî bo êko Ew mercên hindên mezin ên destpêkê me dîtin. Bo êko do ew merce jî cihê pêkenînê ne. Layanekê siyasî mercê teyên beramber layanê dî yê siyasî. Ew layane wa merca qebûl naketin. Piştî hingê ev layane di tenazilê ji wa merca ketin, dibêjtê wekî ewilî me gotiye te vêca layanê dî qebîl naketin. Yanî bo me çi diyar bîtin li vêrê, kesê nevêtin berjewendiya bilinda Kurdistanê bête destnîşankirin. Bo parlemanî em şên bi ronî aşkerayî bêjîn Partî Demokratî Kurdistan hindek merc hebûn ku Doktor Yusuf Mihemed bêtin careka dî dewam li parlemanê Kurdistan ket an parleman bête kara kirin. Goran ev çend e, bizava Goran ev çend e, qebîl nedikirin. Noke partî mercên xwe sihet kirîn, hêşta bizava Goran careka dî wa qebîl naketeve. Yanî bo me li vêrê diyar bît em wek hawlatî li Kurdistanê. Ku berjewendiya bilinda Kurdistanî çi tişt nîne navê berjewendiya bilinda Kurdistanê û ez ser vî esasî jî ez hizir dikem ku layanên siyasiyên Kurdistanî nevêtin bigehne çi rêkkeftina û careka dî bedaxewe dibêjim erê di berjewendiya kê de em negihîne çi rêkkeftina? Boçî min merc hene û tu bi mercêt min qebîl nakî û piştî ez mercêt xwe la dem jî hêşta careka dî tu qebîl nakey û heger tu qebîl key çi bît ez hinde mercê dî bînim da tu qebîl nekey. Eve çi digerînîtin? Ma eve wê çendê nagerînîtin ku biryara me ya siyasî li Kurdistanê ya destê hindek layanên derekî de nahêlît em nêzîkî êk bîn? Ma ne wê çendê digerînîtin ku kesekê nevêtin Kurdistanî evroke di vê delîva dîrokî ya çarenivêsaz de it êk girtî bin û êk biryar hebîtin û êk paşeroj hebîtin? Eve hemî vêtin bo xelkê me diyar bîtin, xelkê me hind Têbigehîtin ku evro ke ew kesên biryara siyasiya Kurdistanê dabeşkirî di navbera partên wan ên siyasî de berjewendiyayî berçav nawelgirin. Eyker berçav welbigirin baş e dê werin wê biryarê biden eva di berjewendiya we de û em hemî jî da bi wer çapla lê bidin. Ekîd. Em dihîne ser referandûm û karakirneveya perlemanî. Dibêjin yanî bîtin zorbeya layana ser hindê ne ku perleman bête karakirin bo wê çendê ku biryara Em bijîn ya durist bo referandûmê û çawaniya encamdana referandûmê û bawerîpêkirinê pê referandûma tête kirin Xwedê hez ketin înşallah. Baweriyê pê bînî çimku perlemanek hew dengê zorî nebînîtin bo em bijîn rêveçûna referandûmê û çespandina wî dengiyê xelkî dayî. Heger perleman bête karakirin dê çend referandûm kevîte mesarê xwe yê sediş sedeyê durist de û heger nehête karakirin ew referandûma tête kirin dê çend tiştekê yasayî bît. Xelk bîtin em bijîn me baweriya pê hey wekî ku me gelek qenaet bi xwe çêkirîn gelek tişte bes welatên zilhêz, welatên yasadaner, welatên ku bizanin çi tişt yasayî ye çi tişt yasayî nîne baweriyê bi te nayînin. Çimku te tiştek nebûye navê wê parleman ku em bijîn yasayekî bû te derbêxît û biştê ev li vê yasayê derkeft. Belê. Bi rastî ev pisyare tenê bi tenê pêdivî bernameyekê kamil e. Eger tu delîvê bide min ez ser çend asteka çav dim. Fermî. Heger em bên behsê referandûmê bikin vêt em ser çar asta behsê referandûmê bikin. Zor car. Astê êkê astê Kurdistanî ye, girêdayî peywendiyên partên siyasî yên Kurdistanî ye. Navxweyî Dê ye. piştî hingî ên her astekî heger delîve hebû Ez dê navxwe pitir bi tafsîl behs bikin. Astê duwê astê Iraqê ye, peywendî di navbera Hevlêr û Bexda de. Zor giring e. Astê siyê Astê dewletên herêmî ye. Peywendî di navbera Hevlêr û dewletên herêmî wekî Îran û Tirkiye û Sûriye û dewletên dî yên zilhêz li vê deverê. Astê çarê, astê nîvdewletî ye. Ew jî girêdayî rezamendî an jî peywendiya di navbera Hevlêr û civakê nîvdewletî de ye. Eger em bên sehkeynê civakê nîvdewletî heta nûke kesê piştevaniya referandûmê 100% nekiriye. Em bêne bazinê di bin de dewletên herêmî jî kesê piştevaniya referandûmê nekiriye. Eger em bêne bazinê dijî yê Iraqê, Iraqa fermî û ne ya fermî, ya fermî ê serokê wezîran û siyasetmedarê di Iraqê û civak û cada Iraqê jî hemî dijî wê ne. Boçî min ewilîkê got Kurdistanî û piştî hingê ez hatim min ji cîhanî û nîvdewletî yê çarê dest pê kir û ez careka dî hatime yekê. Min divêtin peyamekê li vêrê bigehînim. Ev her sê bazine çûn. Careka dî ez zivrîme bazinê xwe êkê. Min heke li vî bazineyê kêşeyên xwe çareser nekirbin û ev her sê bazine min çi piştevaniyê 100% nebin hêza min çi daye. Aha li vî bazineyê divêtin ez bêm peywendiyên navbera partên siyasî yên Kurdistanî de bidan me ser mêza giftogoyê û em çawa bigehîne kodengiyekê em berî biçîne referandûmê. Bi rastî divêtin berî em çîne referandûmê em ê girtîtir bayne şinoke. Bes wextê em ne tê girtî bin ez nabêjim em neçîne referandûmê çimku wekî berî nûke em îşaret pê dayî dever ya di gorankariyê di gelekê di lez de biçîtin. Bes di çawa em şên kodeng bîn. Parleman bête karakirin. Erê baş e pisyar ew e parleman di çawa yê te karakirin. Ez dîv têgehiştina min ke backgroundên backgroundekê yasayî ye, dîtina min çi rêk nînin yê di qanûnî parleman bête karakirin. Eger parleman bête karakirin, Doktor Yusuf bête parlemanî û piştî hingê biryar bête dan ku. Hemwarkirina yasa Serokatiya Herêma Kurdistanê bête kirin wekî Goran îşaret pindê day got êkem rîniştina Perlemanê Kurdistan de em dê wê em dê wê yasayê hemwar kên. Ew biryare dê bo kê çîtin? Wan nevêtin bo Serokê Herêmê biçîtin heta piştî 15 roja eger biryar li ser neda Serokê Herêmê ew bi xwe bi xwe dê ête cêbecêkirin. Baş e te layanê teng nav Perlemanê Kurdistan de danpêdanê pebûna Serokê Herêma Kurdistanê nake. Tu dê vê biryarê bo kê firêkê? Bi rastî bi rastî ev rûkeş layê qanûnî ve li Kurdistanê de em yê di berze bûyn û em yê di gêleşokekê de cîn. Vê di layanê siyasiyên Kurdistanî bi rînnexarê îtîfaqa siyasî bête kirin di ser yasayê de çimku yasa bi me çi hela nabîn. Bedaxa we ez we bêjim bes rastî rastî me me çi rêk nînin em Yasayî bin, eger tu bêjî ez dê biryarê bo serokatiya herêmê firê kem ew de dan pê dan pê kir ku serokekî herêmê ye hey û ev e serê çend mudde ye layanên siyasî yên heynî dibêjine cemawerê xwe me çi serok nînin serokê Herêma Kurdistanê. Kî dibîte navbijîwan di navbera van layena de û perleman biryara xwe bo kê firêke tesdîqê li ser biketin berî biçite rîfrandomê? Baş e ew layene evê dibêjin da perlemanî kara bikeyn û piştî em perlemanî kara dikeyn dê biryarekê derêxîn ku em biçine rîfrandomê. Ew biryare dê bo kê tê bilindkirin? Ew kesê bo tê te bilindkirin hink danpêdanê bi hebûna wî ya yasayî dikin? Bersiv nexêr. Pa bo çe perleman bête kara kirin? Zor can. Da bi tenê hindek dan û standinên dî di navbera partên siyasî yên Kurdistanî de bêne kirin, her layenekê siyasî bi şêrtin hindek destkeftên dî bi dest xwe ve bînîtin û bi dîtina min li vêrê ez dibêjim û ez hîvî dikem ez vê çendê de xelet bim, bes ez nabînim çi rêkê teng Perlemanê Kurdistanê pê bête kara kirin berî 25 ne. Zor metirsîdar e. Pisyar ew e cenabê te behsên dê diket yanî Dê yasayê bo kê firêkeyî heker layenekê siyasî baweriya wî ew nebît ku kesekê may bi navê serokê herêmê vî postî bi rê ve dibedin. Bes di yasayê jî de me kesek nemaye bi navê serokê herêmê. Di yasayê de. Ji bilî weka dî evrûke ve kesekê li vêrê zor berêz e vî postî bi rê ve dibed, karê herêmê bi rê ve dibed, seredana vêrê, wêre henê pêşwazî, wêre heşan tat heta dî me ev tiştekî cuda ye. Em ê behsê yasayê dikîn. Di yasayê de me kes nemaye navê serokê herêmê, bi rêvebirina postê serokê herêmê. Vêtin kî serokekê bidanît, vêtin yan cemawerek biçîtin dengdanê bo biket, yan jî ewa ku berî nû ket gotin vêtin nava hola perlemanî de em bêjîn ev kese bête nîkirin postê wî yan kesekê dî li cihê wî hebîtin. Wekî me destpêkê gotî me di yasayê de nema ji bilî hebûna hizbî bawerî pê hebît yan bawerî pê nebît. Çi rêkên yasayî nînin. Bes te destpêkê jî got yanî mixabin me yasa nîne axir. Te te vê serokê herêmê biguhorî. Dê ser çi yasa hilbijartinê serokê bêtî herêmê key û dê wê yasayê bo kê firê key. Yanî fi'len em wextê bi erebî dibêjîn yê diketine di me'zeqekê qanûnî de. Me'zeq çi ye? Wextê tu di kolankeka teng de biçî û dîwarek kefte ber singê te çi rêk nînin. Ji ber hindê vêtin berjewendiya bilinda Kurdistanê li ber çav bête welgirtin layanên siyasî yên Kurdistanî Rûniştina siyasî hebî, ne ya yasayî hebî. Tekîd, ya yasayî bi tenê meno ke bes tiştekî yasayî heye ew jî Encûmenê Şora ê Serokatiya Berêz Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ya dirêj kirî heta helbijartin bêne kirin. Helbijartin jî nayê diyar e kanê dê êne kirin an naêne kirin di vî zirofê evro ke em tê de dijîn. Îzen vêtin lêk têgehiştineka siyasî hebîtin. Rastî ez wextê dibînim endamên perlemanên layanên siyasî yên jêk cida, siyasetmedarên wan jêk cida, xudanên postayên jêk cida, Wextê behsê rêkên yasayî dikin ez dibêjim bes sihbetekê dikin û dibêjin û dibêjine ve û exîrê ew xwe jî nizanin wa çi divêtin. Kê rêkeka yasayî heye bila bê dibêjite me filan rêka yasayî me ya hey. E rêka yasayî ya hey heker goran danpêdanê pindê biket ku belê Mesûd Barzanî serokê Herêma Kurdistanê ye û serokekê şer'î ye. Goran vê çendê naketin. Çunku dê çi bêjite wî cemawerî ye vê serê hinde sala dibêjitê mawê wî yê bi ser ve çûy. Vêrê vêtin eflaene bên pirîn nexarê kanê hel çi ye? Eva hemî la razî diketin. û berî hemî berjewendiyê to pêşçav welgirî, berjewendiya Kurdistanê pêşçav welgirî, bes li vêrê em dikevîne careka dî ev axivnêt em dibêjîn vêtin mîkanizm hebin bo cêbecêkirinê, li wêrê em dikevîne careka dî di qeyraneka dî de kî dê destnîşan ket berjewendiya Kurdistanê çi? Zor baş. Bes heker goran bêjîtin me serokekê şer'iyê heye Herêma Kurdistanê ji bilî hindê ku wekî cenabê te gotî dê çi bêjîte xelkî ku ev henda sal e dibêjîtin me nîne, Em bijîn dê çi bêjî te mêjûa xwe di yasayê de. Heger me yasa hebî te wa destpêkê cenabê te gotî. Yanî dê çi bêjî te xelkî biştê me yasayek hebû me behs li ser dikir. Me di ber yasayê digotî ev kes e postê wî yê xilas bû. Axir ez dê ev rûke wextê dibêjimê nexêr xilas nebûye ew yasaya hera li wêrê. Ew axiftina here tomarkirîne, ew nivîsîne here li ser lapera yanî ji bilî ku ew hîlekê li cemawerê xwe biket yan razîbûnekê bidan te ser ber sîngê cemawerê xwe yan mikyaceka dî bête nav gorepana siyasî de xwe em bijîn yasa nehatiye gorîn. Bi rastî yasa nehatiye guharîn û ev yasa nûke jî her ev kawdanê em tê de jîn dê berdewamî dan pê ête dan. Ji ber hindê em dibêjîn. Dê berdewamî dan pê hête dan. Çi pê nevêtin? Çunku me çi rêkê dî nîne. Ji ber hindê em dibêjîn ev layane eger bên pirîn nexarê û bi rastî bi rastî pirsa referandomê hemî layen bi çavkî hindê sehkenê ku ev e pirseka neteweyî ye ne pirseka hizbî ye. Çunku heta nûke rastî layanên siyasî yên Kurdistanî tenê sehkenê ev e pirseka hizbî ye ne pirseka neteweyî ye. Hindî baweriyên hinde layena eve bin dê referandûm ya pirto belav bîtin, wekî wê biryara siyasî bît eva li Kurdistanê tête dan, ke tu nizanî ev rûke Kurdistan li gel Bexda an dijî Bexda ye, li gel Tirkiye an dijî Tirkiye, li gel Îranê an dijî Tirkiye, nêzîkî filan layenî an ne nêzîkî filan layenî ye. Pirsa referandûmê jî dê wisa pirseka pirto belav bîtin, wekî çawa ev biryarê siyasî li Kurdistanê têne dan, pirto belav in. Layanekî siyasî Kurdistanê danpêdanê bi kantonên Rojava diket layanekî dî siyasî Her nizanit ku wê tey. Danpêdanê pê naket her du layan pêk veyet êk hikûmet da bi rastî tiştekî seyr û semere li Kurdistanê ne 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 yasa heye ne hevpeymanî hene ne rêkeftin hene niza tiştekî hey dîtina min çi nav serî tiştî nîne. Me çi li nav maliya xwe çênekir? Xelk jî hemî şahid e, em çin ku ê dibêjîne xelkî hewce naket em maskekê dî bidayîne ser ser û çavê xwe. Bes me tiştekê dî hey, hikûmeta Iraqê ye. Bi xweşî û nexweşî, bi derdeserî û topbarankirin û enfal û kîmyabarin û te çi vêt bêje hikûmeta Iraqê ya wextî da em bêjîm serê vî xelkî îna. Nê ev nênîke ji vî goştî xilas nabîtin. Weya ne? Çend fer e wekî me destpêkê gotî û ferz e jî digel da Me li destpêkê ji bilî me çil xwe çênekir, me çil xwe çênekir. Em pêngava xwe yekem car bo vê Iraqê pavêjîn. Zanîn ev kesê di nava em bêjîn hikûmeta Iraqa federal de bi me piştevanên me bin bo rêveçûna referandûmê. Dengê belê bidene me, rêkê bo me xweş kin, digel serbexweya Herêma Kurdistanê bin. Et em bêjîn et waqî jî da heqîqet em et Iraqekê da nînîn. Em et Iraqeka federal da nînîn. Em herêmekîn xwedanê hikûmeta xwe, xwedanê parlemanê xwe yê ku ev e çende rast hatiye wêdî kirin û xwedanê serokê xwe heta dîmayê wezaret heta dîma. Yanî merema min hemî ew e. Çend fer e, çend baş e, çend giring e em et gel Iraqê destpêkê bigehîne giftûgoyê. Paşî sehkeyîne welatên derdor û Hewlêr û cîhangêriyê. Bi rastî em li vêrê careka dî dizivirîne sala 2005. Min vêt ez va xalên cenabê te gotî ez êkêke heqîqet dihême ser. Çimku hemî evenê ku referandûmê digehîne arasteyê dirust. Belê. Li sala 2005 şandê Kurdistaniyê danistankar evê beşdar bû di nivîsana destûrî de. Gelek. Yê serkeftî nebû, di vê xalê de neşiya bû me maweyekî dest nîşan biketin ku Herêma Kurdistanê an gelê Herêma Kurdistanê piştî borîna vî mawey mafê referandûmê heye. Heger em bên sehkeyne destûrî, destûrî çi îşaretê di gelekê di ron û aşkera nedayne hindê ku me mafê serbixwebûnê heye. Bi rastî behsê dîbacê tête kirin. Dîbacê jî da min divêtin vêrê ez tiştekî diyar kem. Eger wan siyasetmedarê di hizbê siyasiyê jêk cida haş min hebîtin, gul min hebîtin ev rû ke. Em wextê tên behsê dîbacê dikin. Dîbacê da dibêjî tên pêgîrîkirinê bi vî destûrî zaminê êketiya vê axê Axa Iraqê ye. behsê Iraqê diketin. Keko ji layê destûrî ve û ji layê qanûnî ve. Bes nîne ez bêjim pêgîrî nehatiye kirin û tu bêjî pêgîriya hatiye kirin û û heriş meştî xwe biketin. Wextê min û te kêşeyek hebîtin ya bi destûrî ve girê daybît eve ji binemayên qanûnê yên gelekî gelekî seranserî ye. Wextê ev kêşe di navbera min û te de bîtin ya bi destûrî ve girê daybît ne ez biryarê dem kanê ez ê dirist im an ez ê xelet im û ne tu wê biryarê dey. Cihetekî diyê hey. Ew cihete dê bîte navbijîvan navbera min û te de ew jî Mehkema Destûriya Bilind e li Iraqê. Baş e em bijîn destûriyê hatiye pêşêlkirin ji ber hindî Iraq namînîtin êk parçeyî û em dê berev referandomê çin. Baş e em dê wê biryarê deyn destûr hatiye pêşêlkirin an jî heyeka qezaî ke Mehkema Destûriya Bilind e dê wê biryarê det. Em dê rabin çîne Dadgeha Destûriya Bilind dê çi biryar detin? Tekîd 100% Di wê biryarê de eva di berjewendiya Iraqeka ê girtî de. Ekîd. Çunku her ew mehkema destûriyê eva Eyad Elawî noto êk kursî birîn û nehêlay hikmetê teşkîl ketin an pêk bînîtin û Nûrî Malikî bi 89 kursîka ew hikmete dirist kir. Bi rastî ev serborên me li gel Dadgeha Destûriya Bilinda Iraqê heyîn ne cihê hindê ye ku baweriya me pê bêtin. Heger em bên sehkeynê hindek Madê diyê distûrî de hene ez bînim hinde birader îşaretê pê den ku Iraq ya pêgîr e bi hemî mewasîq û eraf û yasayên nîvdewletî. Baş e keko ev ên hing behsê vê çendê dikene rast e yasayên nîvdewletî rast e belgenameyên nîvdewletî behsê mafê çarenivêsê kirî rast e. Rast e 1966 ê mafên medenî û siyasî yê behs hatiye kirin, mafên aborî û civakî sala 1966 ê behsî hatiye kirin, di Mîsaqa Umam Mutehîde de li madê duwê li madê 55 ê behsî hatiye kirin, li hemî belgenamê nîvdewletiyê hatiye kirin. Belê baş e ma di va belgenamê nîvdewletî de, va yasayê nîvdewletî de, di hemiya jî de careka dî behsê serwerî û êkrêziya axa welatan nehatiye kirin. Tekîd Ma em dê çavê xwe li êkê niqînîn û dê sehkeynê êkê ewa me vêtin. Heger me vêt kêşa xwe çare bikeyn vêt em her du çava sehkeynê. Ji ber hindê em dibêjîn em li gel Iraqê bi rêka qanûnê, bi rêka destûrî helwîstê me wek Kurdistanî em berev serbixwebûnê biçin yê lawaz e. Divêtin ev rûke ser pisyara te ji nîka dêmê piştî van ronkirina hemiya biçîne Bexda an neçîne Bexda. Belê vêt biçîne Bexda bes ne bi tinê. Vêtin Emrîka li gel me bête Bexda û Emrîka bête hindav serê me û Bexda. Ew Emrîka got yê mişarik bin gel hikûmeta Iraqê de. Tekîd. Û ew Emrîka heta heta no ke em ecinda û planê wê li deverê cêbecê dikeyn. Ew Emrîka eva me heker em bên sehkeynê li Hevlêr, li Silêmanî, li Duhokê ji wa 5400 cindiyên Emrîkî evê hatîne kuştin ji bilî Pitirî vê jimarê hatîne birîndarkirin, kes ji van Hevlêr û Duhok û Silêmaniyê nebûye. Ev Emrîka ye, eva em bi şên qenaetê pê bikeyn ji layenê exlaqî ve, zaîden layenê diyê berjewendiya ve, em bijînê baş e referandûm em 25 î ne, çi bikeyn çi nekeyn çi nekeyn. Were bo me banekî bidane, bo me mudeyekî destnîşan bike em kengî bikeyn. Em layenek, hikûmeta Iraqê layenek û Emrîka ew layene ew ê serperiştiya rêkeftinê diketin. Bi dîtina min eger evro ke em bişên vê pêngavê pavêjîn heger em dewleta Kurdistanê piştî 10 sal dijî bi ragehînîn ya ji min ve pitir di mifayê Kurdistaniyan de ku em dewletekê bi ragehînîn û kes li pişta me nebîtin ser astê herêmî û ser astê nîvdewletî. Heger em bizivirîn, bo çi ez ê dibêjim me gelek rexneya heyl li şandê danûstankarê Kurdistanî ev ê beşdarî di nivêsana distûrê sala 2005 de kirî. Kak Bilbil heger em bizivirîne hindek nimûnên wekî me li Kurdistanê û Iraqê li Cinûbê Sûdanê rêkeftinek hate kirin li nîvaşa di navbera Cinûbê Sûdanê de û di navbera hikmeta wa sentral de. Gotê hing Demîn li gel Sûdanê. Zor can. Heta şeş salê dî. Piştî şeş sala em dê rêkê deynewe hin çina referandomê. Ew referandome eger serkeftin îna em dibîne dewleta êkê danpêdanê bikeyn. Eger me şiya ba rêkeftineka hosa li gel Iraqê îmza bikeyn ku Iraqê got ba piştî pênc salê dî an şeş sal dî an du sal dî an her maweyekê destnîşankirî bo me dana ba got ba ez dê mafî deme we hing çine. Referandûmê û ez dê bime êkem dewlet danpêdanê Bi hewe bikem şer'iyeta vê referandûmê. Dewleta Kurdistanî bigem eger referandûm serkeft ez bijim dayika vê gelek hat berjewendiya me de bît. Bes me bi xwe mifa ji serborên cîhanî nedît, me bi xwe mifa şindê nedît ku hindek kesên heyn li Efrîqya nav hinde tiraşa de dijîn ne hindî me şehîd dayne, ne hindî me bi sala xebat kiriye û ne rewşenbîriya civakê wî ji rewşenbîriya civakê me pêşkeftîtir e. Bes ew şiya ser hikmeta xwe ya sentral ferz biketin, bo maweyekî destnîşan biketin. Ne salekê, bila şeş sal bin. Bila evro ke me jî rêkkeftineke hosal gel Bexda heba, nû ke jî ez dibînim. Evro ke jî em biçîne Bexda, bes Emrîka rîayeta wê îtîfaqê bike, serperiştiya wê îtîfaqê biketin, zemanata bidetin ku ev mawê tête destnîşankirin dê pêgîrî pê ête kirin ne wekî madê 140 lê bêtin heta nû ke bi tenê may madeyekî destûrî de û ev ji sala 2005 de heta sala 2017 Her wekî xwe em pêngavekê neçûyne pêş. Zor baş e. Destê vala ye ji va peywendiyên destpêkê yên Iraqî yanî heqîqet. Destê vala ji peywendiyên navxweyî yên Herêma Kurdistanê û lêkdîrbîna me û her êk di berê xwe de. Destê vala ye di peywendî û elaqatê di me yê di xweş di gel welatên cîhanî bo bawerîpêkirin bi rîfrandûmê û serkeftina wê Nexêr nebû bawerî pêkirine pendê jî bû em bêjîn palpiştiya te wekû çek bû şerî gel tîrorê bes piştevanê te nîne bû hilbijartinê û em bêjîn serbixwiyekê. Baş e deng bilindiya me di kîrê re ye. Xelkê me bi kîrê piştgerm e. Bîtin gelekê ji me li ser Facebook û her torekên dî bawer neketin dê kengî 25 heyva nehêtin. Yanî gelekê bi hemas e û hema hindeka gotî wiya şû ve hema ew roje dê Xo salê qulipî dewleteke Emrîka dê bûte hête parêzgeha Dihokê û Hewlêr û Silêmaniyê. Dengê me yê bilind ev xurtiya me di sîngê me de li kîrê hatiye? Bi rastî divê denvêrê em sehkeynê kanê cemawerê me çi divêtin. Bi dîtina min her layenekî siyasiyê Kurdistanî bangeşê bo referandomê biketin, vêtin em hemî li gel wê referandomê biçîn. Ev e pirseka mêjoyî ye ya exlaqî ye. Çawa sibahî dewletek bête damezrandin, ez nebêjme eyalê xwe û nebêjme cîlê di pişt xwe de min jî gotibû belê bo vê dewletbûnê. Ev e carê ji nahiya exlaqî ve. Bes ji nahiyê dî ve yê praktîk ve eger em bên sehkeynê giringiya referandomê ya di kîrê de. Bes Giringiya referandomê ya di giringiya kodengiya Kurdistanê de ya di giringiya pêkveçûna partên siyasî berev vê prosê de şnîka dê giringiya wê diyar bîtin. Heger Kurdistaneka pirt û belav giringiya wê referandomê diyar nake. Bes giringiya wê ya di kîrê de min vêt îşaretê pê bidim. Zor ji. Evro ke dever ya di gorankariyên gelekin bilez da çîtin. Rojane ye. Dever dihête parçe kirin. Heger me referandom kir û em Kurdistanî hemî di êk deng bûyn û em hemî piştevanên referandomê bûyn wek projeyekê neteweyî ne projeyekê bi çi hizbê siyasî ve girêdayî û ne bi çi kesên destnîşankirî ve girdayî. Projeyekê neteweyî, projeyekê niştîmanî eve dibîte belgeyekê mêjoyî destê me de. Piştî çawa şerê cîhanî yê êkê bi dîmahî hat, plana hevpeymana piştî bi dîmahî hatî kayk bilbil şinî hindek dewletê dinî derketin. Eve jî em rîframdomê bikeyn an nekeyn û em pêngava pavên an nehavêjîn. Heta plana Emrîka û Rûsya li deverê bi dîmahî neyê naçê bi çi dewletê dî bêne ragihandin. Plana we dê sibahî xilas bît em nizanin. Piştî saleka dî dê xilas bît em nizanin. Eve tişteke plana we ve girê de. Bes bila me ev belgê mêjûyî hebîtin bo roja ev plane bi dîmahî têt em dayîne ser wê mêza giftogoyê bêjinê eve em miletekîn Me jî divêtin ev care wextê dever tê de dubare nexşekirin, em bi bêbar nebîn wekî ça berî sedsala we em bêbar kirîne ji vê planê. Ji ber hindê ez dibêjim plana Emrîkî li deverê piştî bi dîmahî êtin hindek kiyanê dinî dê çêbin. Hindek dewletê dinî dê çêbin û berî nû kemî îşaretek pê da çawa li deverek ji deverên Sûriyê dê hilbijartinên xwe cî êne kirin bêyî Sûriye beşdar bîtin di vê çendê de. Ev. Planên destpêkî ev ê têne dan bo deverê, sibahî dibine planê cêgîr, dê dewlet li ser êne ava kirin an jî dê şêwazekî nîyê hikimraniyê li deverê êt ava kirin. Ev şêwazê nîyê dewleta klasîk a Rojhelata Naverast bi hîç şiklekî namînîtin. Ji ber hindê eger em hemî li Kurdistanê li pişt vî projeyê bîn, em bi îtîfaq biçîne vî projeyê, ne 25 neh tarîxeka miqedes e. Em şên careka dî dubare birîn nexwarê û gengeşê li ser vê çendê bikeyn. Bes ev belgê mêjûyî ev ê em bêjinê rîfrandom, heza miletê Kurd em mifayş mêjûyê bibînîn wekî sala 1920 ê şerê cîhanî yê êkê, sala 1980 şerê cîhanî yê êkê dîmahî hatî, me kesek nebû derbirînê ji civakê Kurdistanî hemiyê biketin. Evro ke em biçîn wê belgê mêjoyê me bêjinê eve dengê gelê Kurdistanê hemiyê ye ji filan xala heta filan xalê. Di vî sinorî de, di vî çarçoveyê de evî xelkî divêtin dewletekê biragehînin. Em biçîn xwastê xwe beyne ber civakê nîvdewletî. Ser vî esasî em şên berev dewletbûnê ve biçîn. Bes berî em berev dewletbûnê ve biçîn em navmala xwe dirist bikin, em Kurdistaniyan hemiya lê ku di kom bikin dane wekî Lijna Izbat el Umem hatî sala 1925 û 26 caba axayê eşîretekê firê kirin gotê we divêtin gel Tirkî bin an we divêtin li gel Iraqê bin. Gote ew axayê berî min çi gotî? Gotê te şole bûye. Em ê dibêjine te, te divêt mîn ye li gel Tirkî an jî bê li gel Iraqê. Got heke wî got bî gel Tirkî ez ê dibêjim gel Iraqê. Heke wî got bî gel Iraqê ez ê dibêjim mîn me li gel Tirkî. Bila ev rike pirsa me a referandomê jî welê neyê. Zor baş. Ez ê dîmayek pisyarê li cenabê te kim. Tiştekî berçav û rûn e yanî ku layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê, Başûrê Iraqê, bêjîn Başûrê Herêma Kurdistanê ku hatîne balavekirin ev e ser vî layê nîvdewletî yan em bêjîn vî layê welatê cîran û dirawsê ew ê dijî digel yê dî. Baş e boçî em neşiyan her çi nebît? Hindek qenaetê bi wa çêkeyn ku serbexweyî agirî naberde te nav mala te. Yanî heker me sibahê referandûm kir Tirkiya dê 40 mala te hêt, Îran dê 40 mala te hêt. Boçî dê hevdij bî bi hindî şiyaneka te hebîtin il dengê ne mezêxî ku Herêma Kurdistanê bikevî te di feşelekê de ji feşelên ku wana divê bikevînê û îşala nekevînê. Boçî em neşiyan qenaetê bo va çêkîn. Panê dostê di me ne yanî bîtin me elaqatê di gelekê di xweşê di hey, peywendiyê di gelekê di baş yanî protokolên çend salî me di gelek îmza kirîne û heta dîmayê her du la an hema her sê la çend layê te vêtin. Belê. Bi rastî her yekî egerê di xwe cuda ye. Îran piştevaniya referandomê naketin çunku Îranê divêtin Iraqeka ê girtî hebî Şîe hikmî lê bikin derencamê ew Iraqe xir bin kontrola wê bîtin. Ev e xala êkê. Du, Îran zanîtin ev kiyanê nî ev ê bête diristkirin ev ê Kurdistanî no kevê gavê kak Bilbil xaleka hey geleka giring e. Xelkî ji bîra xwe dibet an jî li ser narastiyê tin. Me evro ke aydolojiya qewmî li devera Rojhelata Naverast nema. Me aydolojiya mezhebiya hey. Mezhebiyen em sunney ne. Dewleteka dî ya sunne dê ser sinorê Îranê ête diristkirin. Ew dewleta sunne evro ke bi ronî, bi aşkirayî Siûdiye û Îmarat piştevaniyê lê dikin. Îran bînîtin ev dewlete dê bîte metirsiyek li ser emna qewmî ya Îranê, Îran rêkê nadetin. Piştî hingê, xala siyê, Îranê dibînîtin wextê dever parçe parçe dibîtin, Îran jî pitirî her dewleteka dî li vê deverê ya miarazî hindê parçe parçe bît eger em sehkeynê Kurd û Ereb û Biloş û û ev pêkhatê li Îranê hen çêbîtin li deverê hemiyê nebin. Ev e ji layekî ve. Ji layekê dî ve eger em sehkeynê Tirkiye hez diketin bi rêka Kurdistanê cihê pê xwe biketin nav Iraqê de. Pişêtin fişarê li ser Bexda biketin. Pişêtin ev gorankariyê li Iraqê dirist bin ew jî ya karîger bîtin di van hawkêşa de. Pişêtin pwasteyê Kurda û pwasteyê Sinna pêgehekî gelekî baş li Iraqê hebîtin. Ji ber hindê Tirkî jî ji vî layenî ve dê dijî referandomê bîtin. An jî her çawa bîtin qonaxa êkê dê dijî referandomê bîtin. Ya duê her hizbeka siyasî. Ya Tirkî li ser desthilatê bît ne bi tenê akp bîtin, ne bi tenê Edale û Tenmiye bîtin, neşêtin bi ronî û aşkerayî bîşt ez piştevanê referandûmê me. Çunku me evroke hinde kesê teyne li Tirkî neteweparêst in, kemalîst in, dijî her mafekî ne, em bijînê mafên Kurda. Ji ber hindê Tirkiye egerên xwe yên cidayê teyn, Îranê egerên xwe yên cidayê teyn, Iraqê egerên xwe yê teyn ku evroke Kurdistan nebîte dewlet. Ez têdigehim ew ji ber çi eger piştevaniya dewletbûna Kurdistanê nakin. Bes ez tênagehim wek Kurdistaniyek bo ji Kurdistanî xwe komkene serê ku biryareka mêjûyî bidin, ew biryare di berjewendiya bilinda Kurdistanê de be. Zor can. Dayê min her heve bû mamosta. Heke cenabê te peyveka dîmayê ke bî tu şê kerem key. Bi rastî peyva min a dîmahîkê ew e careka dî ez dibêjim hişta demiyê may. Em şên biryareka mêjûyî bideyn, em şên layanên siyasî yên Kurdistanî kom keyne serek. Ez dibêjim biryara 25 neh ne biryareka miqedes e. Em layanên Kurdistanî hemiya razî bikeyn. Em şên careka dî serûşnî biryareka nî bideyn. Em şên gel Bexda birînîn. Gel Bexda birînîn bes tefahum me li gel Emrîka hebîtin. Emrîka bişêtin hindek zamanata bidete me bila ne 25 neh bît bila her mêjoyeka dî ya nêzîk bîtin bo vê mêjoyê em bişên êmintir û aramtir berev dewleta serbixwe ya Kurdistanî biçin. Înşallah. Mamosta zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz, spas bo hewa ku hîn bînerên û guhdarên me bûn. Mala we ava.